Îvan Fayeq Wezîra Koç û Koçberên Iraqê ragihandiye ku di mawê şeş mehan de hemû kempên awareyan dihêne dayê xistin. Li dor vî babetî me seredana Fermangeha Koç û Koçbera û bersivdana qeyrana li parêzgeha Duhokê kir. Rêveberê Koç û Koçberan dibêjît, Hîç tiştekê fermî bo me nehatiye û em çi kempan jî bi zorî nadaixîn. Em çu kempa bi zorî nadaxine, xelkî azad e. Sebaret lêdwanê di Wezîra Koç û Koçbera bi rastî çi tiştê fermî negehişte nema ye. Ew rêkeftin hatî îmzakirin nêbêne Hikûmeta Herêma Kurdistan û Hikûmeta Bexdada. Ew çareseriya bineretî ye bo vê prosesê çunku erziyet nebit Zehmet e xelk bikar bizivirte cûwarê xwe. Taybet xelk bête qerebûnkirin ew rêkeftina binûdî tê de diyar ku polîsêt federal îdara nav bacê ra bikit, çekdarê nefermîş nêv bacê rê bêne vekêşan, xelkê Şingalê 2500 bêne damezrandin ser silkê polîsa û silkê supayê Iraqê. Hevdem rêveberê koç û koçberan bêjit, Mawekê dirêj e Iraqê pişta xwe daye kempa û ji sala 2017 were kiriya kehrebê û zeviyên kempel ser hatine dirustkirin, nehatiye xerickirin. Bi rastî hikûmeta Iraqê heta vêge neharîkar bû li gel me wek hikûmeta herêmê. Ê ku ji wan ew ê neharîkar kiriya karebê wa gehîtî 180 milyar dînarê di Iraqê ya 20 kempê sinûrê di me wek Duhok, parêzgeha Duhokê îdara serbixwe Zaxo. Her wisa Kiriya cotyar e ev 20 kempa 14 jê zeviyê cotyaran e. Ew jî nêzîkî 6 milyar û 400 milyonî kiriya wan hewa 2017 ta vêge nehatiye dane. Ed niha da bi egerê qutkirina harîkariya ji layê rêkxirawên nêvdewletî ve, aware û penaber ji destnebûna kerestên xwarinê û sotemeniyê dinalin. Ev e ji bilî nebûna xizmetguzariya. Wekû nimûne jî bi tenê sê trombêlên agirvemirandinê bo 20 kempan hatine terxankirin. Ev e jî bûye eger di sala 2022 ê de 17 rîdanên agirberbûnê yên mezin dirust bibin. Me 20 kempên penaber û awaran hene. Nûke sê trombêl me lê dabîn kire, sê bingeh û anko mefreze li van kempa me dabîn kirîne. Ku em pêdivî pitirîn bi rastî nav kempa de pitir piştevaniya rêveberiya me bête kirin. Gelek care bît piştevaniya rêveberiya koç û koçber e yan rêveberiya JCC bête kirin. Eger ew piştevaniya rêveberiya berevaniya bajêrî parêzgeha Duhokê bête kirin em dê pitir şên karê xwe bi dirstahî û baştir encam dayîn. Me kêmasî gelek cihê hêlayîne nav senterê parêzgehê, nav qeza, nav nahya me tîmêt xwe yê li wêrê kêm kirîn em ê neçar wîn me yê dibirîne kempa. Nav kempa de ev rîdanên hatîne tomarkirin heta vê demjimêr ku sala 2022 yê me 17 rîdan hebîne. Nêzîkî nîv milyon aware û penaber di nav 20 kempan de li sinûrê parêzgeha Duhokê dijîn. Lê ta niha jî ji egerê rewşa emnî ya deverên wan û qerebûnekirinê, çarenivîsê wan helawîstî maye. Amed Birîfkanî. Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.